Karbidestên Ukrayna ragandin ku paytexta welêt Kiev di êrişeke Rûsî ya roja Duşemiyê de bûye armanca gelek dronan. Rêvebiriya leşkerî ya bajêr ragand ku zêdetirî 23 dronên Îranî li esmanê Kievê hatine dîtin û herî kêm 18 ji wan hatine xistin. Waliyê Kievê Oleksiy Kuleba diyar kir ku hin avahiyên binesaziyê û malên taybet zarar dîtine û her wiha herî kêm du kes jî birîndar bûne. Hevjînên pîr Îvan û Olha Kobzerenko nîştîcehên gundekî li Kievê di nav wan kesan de bûn ku di êrişên Duşemiyê de mala wan zarar dîtibû. Îvan yê 83 salî jî ji serê xwe birîndar bûye. Ambulans hat. Me gazî ambulansê kir û ew hatin. Wan gotin ku di êrişa dronî de garaja wan bi temamî hatiye rûxandin û kûçikê wan Melçî hatiye kuştin. Olha Kobzerenko ya 84 salî jî dibêje ku ne tenê ew lê her kes ji ber vî şerî bandor dibe. Я відчуваю те, що всі люди Ez jî weke mirovên din ku ji şer bandor bûne hest dikim. Ez dizanim ku ez ne tenê me. Her kes ji ber şer diêşe û dikişîne. Ma divê ez çi bikim? Hawara harîkariyê bikim, hûn dikarin heya ji we tê bigirîn yan jî hawarê bikin. Mîna ku hemû cîhan û Ukrayna me digirîn. Nina Sobol, karmenda ku li yek ji kompaniyên enerjiyê yên li bajêr dixebite dema ku êriş pêk hatin diçû ser karê xwe. Mîna gelek hevkarên xwe Nîna jî li derve sekinî. Dema ku karmendên xizmetên awarte asta zararê kontrol dikirin. Дуже тривожно. Ez bi rastiya xembar im. Ji ber ku hê nizanin wê ji kîj aliyê mûşek were. Lê dema ku hişyariya esmanî tê, em dem û dest ofîsê bi cih têlin. Karbidestên Ukrayna balê dikişînin ku ev êrişa esmanî ya ser Kievê di nav şeş rojan de êrişa sêyemîn ya Rûsî û ya herî dawî ye ku ji cotmehê ve binesaziyên mirovî yên wek elektrîk, germahî û avê dikin armanc û di zivistaneke pir sar û dijwar de jiyana sivîlan pirtir dixin xeteriyê. Özlem Yasak, Dengê Amerîka.